موزیک تایبەتیکە خۆیان di nava cîhanê de heye. 21 meha Hezêranê li welatê Ferensa ev roj wekû cejna mûzîkê tê naskirin û ahenekî têne lidarxistin. Îsal jî Qunsulxana Ferensî bi amadebûna qunsulê xwe xwest li bajarên Başûrê Kurdistanê ahengên xwe li dar bixe. Lewma waberî demê cejnê dest bi ahengên xwe kir. Koma Narîn ya Huner û Folklora Kurdî di ahenga cejna mûzîka Ferensî de bi hejmarek dîlanên Kurdî ku bala mêhvana kişand beşdar bû. Wekû berpirsê komê dibêje, peşdariya wan buwateya gihîştina huner û folklora Kurdî ye. Muşareka me îro münaseba roja cîhaniya musîqa daxwaziya hikûmeta Ferensî, Konsuliya Ferensî li Herêma Kurdistanê em weka Koma Narîn tabiî Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriyayê kampa Gewregoskê nûnerê Kurdistana Sûriya em karibin turasê xwe folklorê xwe bigên cîhanê û bigên hikûmeta Ferensî. Koma Narîn ya Huner û Folklora Kurdî ji komên folkloriyên kevne. Destpêka wê vedgerê sala 81 lê bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê. Koma Narîn beriyanha peşdarî di ahengên dibistana Ferensî de kiribû, ku vêyekê hişt bala Qunsulxana Ferensî bikişîne, lewma di vê çalakiyê de hatine vexwendin. سکێچێکی رەقسێ یەکێ دیلانە کوردی پێشکەشکردن گەلڤا کەسێک و حاضر دەبن طبعا کەسێ بەیانینە کەسێ غەریبن کەسێ ئەژنەبینە تێن حاضر دەبن ئەو ژی فولکلۆرامەیە کوردی ببینێ یەکەم جار کۆما نارین هات مەدرسە فەرەنسی مەدرسە دانیێل مێتێران هاتن دیسە دیسکێت تەقدیم کردن وعرفين سر قنصلية فرنسي زور كيف واجوار هات فلكلوري كردي وأفرقساني فلكلوري كردية كردي روشافاب طيبتي زور الفيدريت عجيب عندنا زور كيف وانا جيراتيا حتى قول دا خوازيا دورات كان دوري رقصية كردي كان برنگekî xweş huner û folklora Kurdî pêşkêş kirin û berdewamiyê dikin wekû çawe divê festîvalê de hunera Kurdî bi kesên biyanî dane naskirin, di rojê werê de bikarin festîvalê cîhanî de jî peşdariyê bikin û huner û folklora xwe ya Kurdî pêşkêş bikin. Edlên Qasim, Ark, Hewlêr.